Bismillahirrahmanirrahim. Belê dîsa em ê niha li balefîrgehekê ne, li matarekê ne, li hewalaniya Amedê ne. Di destê me de bilêta teyarê û pasaport. Heta tu bê ez ê li teyarekê siwar bibim, ez ê derbas bibim. Em çend deriya de em derbas bûn. Kontrol kirin ka pasaporta te, ka bilêta te. Piçek teyarê em lê siwan nekirin. Di heb deriya de em derbas bûn. Ha bê vê kaxizk qet û qet ji xwe derbas nakin. Bê vê pasaportê. Yani ji çûndina her deverekê re şertek lazim e, bilêtek lazim e newlo. Pasaporta te nebê, bilêta te nebê, tu nikarî. Em kur û nakin. Em bi hinek kesa nadine fêmkirin ku bilêta cennetê jî çûndina cenneta Allah Teala heta ku Allah Teala te têxî cenneta xwe de jê re hinek şert lazim in, bilêt lazim e. Ew şertê wê çi ye? Kelîma tewhîdê. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Yani ji Allah pê ve tu îlaha qebûl neke. Ji xeyrî Allah van tağûta yê ku dawa îlehtiyê û rebbîtiyê dikin tu wan red bike, înkar bike, tu xwe ji wan bêrî bike, eleqe û têkiliyê xwe ji wan bibirê. Allah tenê ji xwe re mebûd qebûl bike, Allah tenê ji xwe re îleh qebûl bike. Allah tenê qanûnçêker, rêveber, fermandar tu ji xwe re qebûl bike û Muhammed Resûlê wî tu qebûl bike, baweriyê bi hemû pêxembera, bi hemû kîtaba, bi roja qiyametê tu baweriyê bênê bi melaîketê Allah Teala. Hat vêna ke nênê cih cennet tune ye. Allah Teala li ser kesê kafir cennet haram kiriye. Bê çawa ê ku bilêta wî nebê a li vê teyarê siwar nabê. Ê ku tewhîda wî yanî îlehtiya Allah tenê qebûl nekiribê ew jî naçê cennetê. Bê îdî ji xwe re baş zanibin. Yanî ne meseleke dûvdirêj e. Dudo dudo çar dikê. Ava li vê dirê zarok jî zanin. Ava li vê dirê zarok jî hene. Destê wa de bilêt heye. Ew zarok jî zanê zarokê pêşe salî meze bilêta dê û bavê wa bilêta wa destê wa de ye. Zanin ku ne bi vê bilêtê bê ha li vê teyarê siwan nabe. Ha Xuya nake derve hengî tava rehniya xuya nake. Meze zarok jî bê zanê. Lê çima hinek kes hê jî naxwazin fêm bikin ku bê bê îslamiyet Allah Teala kesî nake cennetê de. Lewra Allah Teala gotiye inne dîne inda Allahil îslam. Dîn li cem Allah Teala îslam e. Wa men yebtexî xeyrel îslamî dînen kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya dînekî dî bike felen yuqbele minhu jê nayê qebûlkirin we huwe fil axîretî minel xasîrîn û di axiretê de wê bibe ji wa kesê ku di xisarê de ne. Yanî di axiretê di xisarê de ne û yanî hene cehnemê cennet ji wa re nîne. Bileta te nebê tu li vê teyarê siwan nabê. Vê dê fêm bikin dudo dudo çar dike. Ha li vê dinyayê ew kafir Yani qencînin dunyewî kiribin, alîkariyek, xizmetek kiribê, Allah Teala heqê vê qenciya wî ji xwe zêdetir û zêdetir li vê dinyayê Allah Teala didê. Ev qa nimetê wî, ev oksîjen, ev av, ev taam, ev fêkî, ev çav û dest û ling û kezeb û rûvî û gurçik û ma vana ne nimetê Allah Teala ne. Meze dane hemû kesî, dane kafira jî. Lê belê di cennetê de Roja qiyametê de, axiretê de cennet jê re nîne. Wê bila baş ji xwe re zanibin. Şertê cennetê la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Ji Allah pê ve tu îlaha qebûl nekê Muhammed Resulî wê tiştê ku Muhammed aleyhissalatu vesselam ji cem Allah Teala anî divê ku bê şek û şibha qebûl bikê. Belê min di xêr xweşê de. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.